Nebûna elektrîkê û kêmpeydabûna sûtemeniyê sedemên sereke ne ku cotkarên Bakur û Rojhilatê Sûriyê berê xwe didin bikaranîna enerjiya rojê. Li gorî cotkarên gundewarên Qamişlo û Hesekê projeyên enerjiya rojê ji bo zeviyên çandiniyê bikaranîna jeneratoran baştir e. Mazot wiha ye û îdara me mazotê me nîvê kemiyê. Em mecbûr in taqa deynin. Û cefafek heye, zuhabûnek heye, baraj nayê, etal pir me çêdibe, em şofra em tana şixulîn, em qirin sina em gorê xwe çêkin 2000 3000 dolar ser me dikelifê û piştî du meha xera dibe. Me berî dayê taqa ka bê bi çima çêbibe. Alemek şe berî dayê taqa. Projeyên enerjiya rojê li herêma Cezîrê nû ne û ne hemû cotkar dikarin vê enerjiyê bikirin. Ji ber lêçûna wê ya buha û nebûna ezmûnên bikaranîna vê sîstemê di çandiniyê de. Muzarat kev gelek mişkila de, ev mişkilê hanekê dibi sebebek nû berê xwe bide taqa şemsî kar bîne. Fel vê dekê wexta ku berê xwe dide taqa kar bîne, xeyarat gelek cem hene. Mesela mesaheta ard, kwîrbûna bîrê, qudra xetasê di nava avê dibê danîn. Yanî wesatî nana ji bo 10 çiwal ard faradan yek bîrayê heve 15 san jêr lazim e. Fe teklîfa vêna teqrîben digê 8500 9000 dolar. Fe muzara pê giran ev yeka han. Li gorî çalakvanan projeyên enerjiya paqij li deverê bi sûd in. Lewma pêwîstiya bajaran bi projeyên berfireh yên enerjiya rojê ya paqij heye. Mesahetin gelkî baş henin cemel vê dekê li dora bajar meşerûan hebin karibin meselen hinek hebin yani rasmalek mezin cewanakî hebe karibe meşrûekê taqa şemsiyê mezin çêke bela bike û xelk xwe yani ji civênakê bikişînin biraya me wê bedêlekî gelkî çêtir be û misedan be ji muwelîdatê mazot. Bikaranîna enerjiya rojê li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê alternatîveke nû ye ji rêbazên kevneşopî yên çandiniyê re. Tevî ku şert û mercên geş û hewayê ji bo sazkirina wê guncaw in lê cotkar bitirsin ji bikaranîna vê enerjiyê. Zana Umer Dengê Amerîka gundewarê Hesekê.